Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Îro roja yekê yê ji cejna Qurbanê ye û xelkê Serêkaniyê pêşwaziya vê cejnê kirin bi kêf û xweşî û ji sibehê de xelk serdana goristanê kirin û herwiha zarok jî li kolanan digeriyan û pîrozbahiya malbatan dikirin. Wek Wan FM me hevpeyvîn bi hinek kesan re çêkir ji bo amadebûna wan ji vê cejnê û hêviyên wan. Navê Mistefa ye. Cewê Eydiyê cew xweş e, cewekî hat e, cew xweş e. Alem der û tên ser nav merivê xwe, nav ehlê xwe, nav dostê xwe. Em çûn camiyê me li mê kir, em hatin, em em hatin cem mala bavê xwe me eydiyayî kirin, me eydiyayî cîranê xwe kirin. Ehlê xwe, dostê xwe em gişa eydiya wan pîroz dikim her çar pirçê Kurdistanê eydiya zarokê xwe ê gişa em eydiya wan pîroz dikim. Navok zarokê me ji derve ne. Şiyar e, Ciwan e, Hemûdî ye, Fexrî ye, Rêzan e, Şivan e, eydaniya wan gişa dikim. Derûnriyê wan ê zarokê wan û eydiya we jî pîroz be. Navê min Zoya ye. Bi Xwedê em bi vê eydiyê kêfxweş in. Em daketin sûkê, me cil ji zarê xwe re kirî û min ji xwe re kirî, me hinek diyafê jî kirî wek şekir, riha wan, esarê xirada, giçek bi, gidiyafe bi, giçe bi giş buhay. Hêviya me welatê me înşallah ji rojê pêş ew ê xweş bibin. Miletê me înşallah ew ê pêş keve di her alî de. Ez hêviya vanê ji derve ji rokê ji roja ew jî vegerin. Û ez pîrozî gişan dikim, vê îdiya wan pîroz dikim. Û ez birê birayê min jî ji ne li vir ji derve ye, ez wî pîroz dikim ew jî li Elmanyayê. Navê min Hisên Derwîş e. Min dî zarok digerin mal bi mal û şekira digerin û kêfê me xweş e bi wan. Da ez temennî dibim ji Kurda gişkî dilê xwe pak bikin û destê xwe destê hev bikin û înşallah îstiqrar bibin û bi ser kevin. Ez vê ji Xwedê dixwazim û ji Kurda re dixwazim. Ez selav dikim. Ez selav dikim zarokê min li derfane. Ez selav dikim li merê xwe. Birayê Tirkiyê re ez eydê wan pîroz dikim. Wan navê Zeynep. Wela me haziriyayê çek maçek zarokê xwe kirîn, xefafe me kirîn, me diyafeta îdiyê kirî. Wela dixwazim li hemiya gişî pîroz bê îdiya wan, îdiya wan bi xêr û xweşî bê. Û vî vî çetê hanê giş ser me herin û beledê me giş bi eman bi û ew tişkî din xwe xwe hek min jî li Qendîlê silavê min gelek wê îdiyayê jî pîroz bi hek dengê min derê. Lesîn, Ez ji xwe re hêdiyê digerim, nav mala digerim û gelekî xweş vê hêdiye û dejna we jî pîroz dikim. Sîvan, Delav, Îlav, Ehmed Mehmûd, Lorîn, Lorîn Darîn. Vana giş hevalên min û dejna wan pir pîroz dikim. Navê min Zehra ye. Bi rastî eydê me ana bi rastî tew nabin wek eydê me berê ji ber ku berî van meşakil çêbin eydî bi rastî berî wê mehkê me haziriya xwe eydê dikir me diçû şekir dikirî me diçû sûkê me çek wan dikirîn bes ana lê me şikestiye kêfa me ji tişkî naxwaze. Ez dixwazim bajarê me veger wek berê eydê me wek berê em kêf bikin. Ez dixwazim jî vanê çûne koçber bûne çûne welatên dûr ez dixwazim vegerin Serêkaniyê û vegerin welatê xwe. Û dinya me kiş bi bi aramî. Eyya pîroz be! Hêviyên welatiyên Serê Kaniyê ew e ku rewşa deverê aram bibe û cejn bi rengekî xweş derbas bibe. Aryane Mihemed Elî, One FM, Serê Kaniyê.